Piştî ku desthilatdariya rejîma Sûriyê di nozdehî Tîrmeha sala 2012 de li Kobanî li Rojavayê Kurdistanê vekişiyabû, ta salekê rewşa herêma Kobanî wekî berê aram mabû û di encama nakokiyeke di navbera Yekîneyên Parastina Gel YPG ji alîkî ve û ji alîkî din ve jî Cebhet el-Nusra û hin hêzên îslamî yên radîkal li herêma Girê Spî Til Ebyed di 21ê Tîrmeha sala 2013 de şer li gundewarên herêma Girê Spî di navbera her du aliyan de dest pê kiribû û di pişt re û di çarî tebaxa wê salê de şer di navbera wan her du aliyan de li gundewarên Rojavayê Kobanî li ber çemê Ferat jî derketibû. Di encamê de herêma Kobanî ji her sê aliyên Rojhilat, Rojava û Başûr ve hatibû dorpêçkirin û ji wê demê de şer li dorhêla Kobanî berdewam bûbû. Di destpêkê de bi bin navî bi xwe gî grûp ê Îslamê radîkal bûn, di bin navî Artêşa Azad de bûn, di bin navî Ehrar Şam de bûn. Li pişt wê derbasa Cebhet Nesra bû. Heta bi Ehrar Şam û Cebhet Nesra heta radeyekê me wek rêveberê Xweseriya Demokratîk û wan me li hev dikir yanî. Lê car car jî zor û zilm li xelkê me dikirin, astengî ji xelkê me re çêdikirin, xokî ji xelkê me distandin ser yan digirtin, xelkê me digirtin, karkirê me ser yan digirtin. Lê tevî wê jî hinkî wa dijwariya bi wî rengî tune bû yanî. Car car ne me dikanibû di qonax ne de li ser pirsgirêk ne me kanibû hev li hev dît me xîlalî têkiliyan re çareser dikirin. Lê li pişt ku DAIŞ hat herêmê, DAIŞ dewleta Iraq ya Sûriye û Iraq û Şam xwest seyterê li ser herêmê bi tevayî bike. Ew dibîne eno Kobanê jî beşek di dewleta wî de bû yanî dixwest astengê bike. Roj bi rojê astengî zêdetir kirin. Bi kontrolkirina rêxistina DAIŞ'ê li welatê Iraqê ji parêzgeha Mûsilê re û piştî ku çek û cebilxaneyeke mezin û pêşketî bi dest xwe xistibû, DAIŞ'ê li parêzgeha Reqayê li welatê Sûriyê jî xwestibû sînorên xwe fereh bike. Ji ber wê balafirxaneya rejîma Sûriyê ya leşkerî li bajarê Tebqayê, Firqa Hevdan li bajarê Reqayê û Lîwaê 93yan li bajarokê Eyn Îsê di heştê tebaxa sala 2014 de ku ew bi derdora 80 kîlometrî li başûrê rojhilatê Kobanî ye kontrol kiribû. Tenê li pêş DAIŞ'ê herêma Kobanî mabû ta ku ew herêma Girê Spî Til Ebyed li rojhilatê Kobanî û herêma Cerablusê li rojavayê Kobanî û Çemê Ferat bigihîne hev. Bi pêşketina DAIŞ'ê re YPG û hin hêzên ku xwe wekî Artêşa Azad didîtin ji bo hevpeymaniyeke li dijî rêxistina DAIŞ'ê Odeya Operasyonên Volkana Ferat di dehê Îlûna sala 2014 de li herêma Kobanî ragihandibûn. Bajarê Reqê lîwayê 117 piştî ku kontrol kirin, piştî wê bajarokê Eyn Îsê û lîwayê 93yan ku nêzîkî Kobanê, başûr û rojhilatî Kobanê dikeve nêzik e, ew hemû çek jî xist bin kontrola xwe. Di piştî wê de balafirgeha bajarê Tebqayê kirin bin kontrola xwe, her wiha gelek çekê giran jî anî hatin. Bêguman va hemî hêza wê û projeyên dewletên iqlîmî jî hebûn ku berî xwe bidine Kurdan, wê proje xwe fere bikine û bixwazin ku navberê bajarên Kurda di ortê xwe rakin, gelê Kurd perîşan bikin, her wiha gelê Kurd ji deverê wan derxin jî û erdnîgariya xwe berfereh bikin. Ji bo vê yekê xwestin ku bajarê Kobanê kontrol bikin. Di roja 15 Îlûna sala 2014 de rêxistina DAIŞ'ê bi êrîşeke mezin ji her sê aliyên Rojhilat û Rojava û Başûr ve. û bi gelek cûreyên çekên giran wekî top û tankan êrîşe gundewarên herêmên Girê Spî û Kobanî kiribû û bi lez pêş de diçû û sedema pêşdaçûna DAIŞ'ê ya bi lez jî ew bû ku li hember çekên wê yên giran wek wan çekan di dest YPG û hêzên Odeya Operasyonên Volkana Ferat de tune bûn. Ji ber wê yekê di rojên destpêkê de DAIŞ'ê karîbû enî û sînorên Kobanî ji aliyên rojhilat ve Tev hemî gundên Girê Spî kontrol bike. Di roja nozdehî Îlûnê de çekdarên wê gihiştin gundê Qeremox ku ew bi derdora 20 kîlometran li rojhilatê Kobanî ye û ji aliyê başûr ve jî kaşê Qereberkel ku ew kaşekî ase ye li Kobanî ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibû kontrolkirin û li aliyê rojava jî DAIŞ gihiştibû derdora gundê Sûsanê û berdewam ber bi bajarê Kobanî ve nêzîk dibû. Ji ber tirsa xelkê ji kiryarên rêxistina DAIŞ'ê wekî serjêkirinê, revandina jinan, tirsa ji top û bombeyan û neqebûlkirina xelkê ji çand û desthilatdariya rêxistina DAIŞ'ê re xelkê li gundewarên herêmên Girê Spî û Kobanî neçar bûbû ku ji gundên xwe derkevin û beşek jê berê xwe bidin bajarê Kobanî û beşek jî berê xwe dan Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê. Çar rûne, pênc rûne, melqûçanê, bê avin, bê nanê, bi girî va zaryane, welekî mirê bi heciyan, qumbilan, bi dibaban, gî davine min em rezil û riswa bûn. Em hatin vir jî gihîştîna re bi heciyan, bi heciyan. Destpêka koçberiya ber bi bajarê Kobanî ve di roja şanzdehî Îlûnê de li gundên herêma Girê Spî Til Ebyed dest pê kiribû û di roja pêncşema hejdehê Îlûna sala 2014 de jî li gundê Qeremoq li rojhilatê Kobanî yekemîn roja koçberiya xelkê Kobanî û Girê Spî ber bi bakurê Kurdistanê ve bû. Zarokê me tazî li sahan in, li çaran in. Ka serokên me, ka Mele Mistefa Berezanî, ka Mele Seîd, ka xwedî qîret û namûs. Bes e ji me Kurdan re dibe dewlet, dibe em dewlet bin, dibe em dewlet bin, dibe em dewlet bin. Me dîn serê wa zarokan tê qutkirin. Yanî canê me, cesedê me tev da, em pê hejiyan û ew tehdê namûsê jî li cem me Kurdan gelekî muqedes e, yanî gelekî giran e. Em mecbûr bûn û ti carî tevî em ji gundê xwe derketin, nadihat balê me em ê herin bi meha û bi sala û herin di behra de ev zarokê me herroyê Xwedê li tenişt behra û deriya û va ez yek ji wan û ez vegeriyam xuya dike û em li ser warê xwe û erdê xwe û em jî dixwazin wek însanan wek miletan li ser erdê xwe bijîn. Piştî ku di roja şanzdehî Îlûna sala 2014 de sê top li nêzîkî taxa Mektelê li rojhilatê Kobanî ketibûn û di roja hejdehî mehê de jî sê topên din li nêzîkî taxa Kaniya Mişidê li rojavayê bajarê Kobanî ketibûn, di wan rojan de tankên DAIŞ'ê jî gihiştibûn gundên nêzîkî Kobanî wekî gundê Qeremoq li rojhilatê Kobanî, êdî bawerî li cem xelkê çêbibû ku wê DAIŞ bigihe bajarê Kobanî û ji ber tirsa xelkê li ser jiyana zarok û namûsa wan di roja îna nozdehî Îlûnê de piştî nîvro koçberiya xelkê Kobanî wekî bajar jî ber bi bakurê Kurdistanê û Tirkiyê ve dest pê kiribû. Em ekraz in. Xwedê ev çê kirine. Îsa ev çê nekirine, Mûsa ev çê nekirine. Em berê me zilm dî, ew beşîr li me dikirin, ereba zilm li me dikir, me digot dîsa em norin. Me dî alem gî dirivê ji ber zilmê, me Şengol bi çavê xwe dî, me dî gî zarok û şerjê dikine, jin gî xwe întîhar dikine. Jinê me Şengolê gî birine mazatan, birine deran û em jî tirsiya me jî xwe li xetê qeliband, em tî man, birçî man, heya xet ji me re vekirin. Û em wanî çûn bava em ji ber zilmê çûn ku em neçûn dikê va dijminê bi qirîc bi gemar gî hicûme me kiri bi topan bi dibaban bi ewan gî hatine me ma em kanin ber van bihewin. Û em îcbarî bûn ji tirsa re em derbas bûn çûne Tirkî. Yekemîn car ku balafirên şer yên Hevpeymaniya Navdewletî çeperên rêxistina DAIŞ'ê li gundên nêzîkî Kobanê bombebaran kiribûn, di roja 27 Êlûnê de li gundên Sêtelp, Merdesimêl û Elîşarê bi derdora deh kîlometran li rojhilatê Kobanî bû. Wê demê hîn DAIŞ negihiştibû kaşê Miştenûr û bajarê Kobanî, lê ji ber ku bombebarana balafiran kêm bû, DAIŞ'ê karîbû ber bi bajarê Kobanî ve pêş de biçe ta ku ew gihişte nava bajarê Kobanî, lê balafiran kêm û tenê li gundan çeperên DAIŞ'ê bombebaran dikirin. Xwe bin me dixwest yanî hêviyê me hebûn ku hevpeymanî bi bi rengekî mezin lêxînê ku negê bajarî Kobanê. Lê tiştê çêbûyî ino bi bi sistî lê dixist yanî di lêxistinek li vir êrîşek li vir yek li vir hîşt ku DAIŞ êrîşê xwe yî zêde bike li ser Kobanê û quwetê xwe jî hûn zanin quwetek pir mezin bû gavê ku ji hersê alî Kobanê re dest pê kir hicûma Kobanê kir ku ji bo di rêk wexteke kenik de Kobanê bistînê. Lê ew tişta bi rastî hêviyê me hebûn ku li berî ku bajêr kevin ew lêxistinê ku li hundir bajêr de lêxistî li derve lêxistibana wê ekîd va xerabûna hundir bajarê Kobanê de çêneba. Ji ber bilindahî û giringiya kaşê Miştenûr ji aliyê leşkerî ve ku hêza li ser wî kaşî dikarîbû her sê riyên ku digihin nava bajarê Kobanî ji dûr ve bi çekên giran têxe bin bandora agirê xwe, ew jî riya Girê Spî, Cezîrê û Reqqayê ji aliyê rojhilat ve, riya Şiyûx û Cerablûsê ji aliyê rojava ve û riya Heleb û Sirrînê ji aliyê başûr ve ne. DAIŞ'ê xwest bi lez wî kaşê girîng têxe bin kontrola xwe û piştî ku YPG'ê bi dehan şehîd li ser pişta Miştenûr dan, ew di roja sisêyî cotmehê de kete bin kontrola DAIŞ'ê. Wê yekê moralên şervanên Kurd jî hinekî daxistin û êdî riya DAIŞ'ê ber bi hundir bajarê Kobanî ve hêsan bûbû. Piştî rojan şer û êrişa mezin ya DAIŞ ya ku çêbûyî ji xwe giştina wan êdî derdora Kobanê şerekî mezin li alî Seyran çêbû ji xwe kaşê Miştenûr ehmiyeta wê leşkerî belî bû. Çeteyên DAIŞ yanî giraniyeke pir mezin dabûne wê derê. Dikarim bêjim nêzîkî çar roj heta roja pênca ve êdî yanî nîv saet nîv saet êriş were dihatin. Piraniya Miştenûr ji alî rojhilat ve. Yanî xwestina me ye ku em di wir de xwe bi cî bikin û karin saxlam bikin ji xwe berxwedaniyeke pir mezin hate çêkirin. Destana Arîn Mîrkan ji xwe ber çavan e. Yanî quweta me di wir de hetanî xûna xwe tewre talî îsa di wir de ma û li wir de şer kir. Ji ber hejmara çetayan tewre zêde û sîlehên wan zêde kanûn miştenûr kontrol bikirina. Di roja çarî cotmehê de û piştî ketina kaşê Miştenûr, Rêxistina DAIŞ'ê di êrîşeke tund de bi erebeyên teqîner, çekên giran ji top û tankan û hejmareke mezin ji çekdarên xwe. Karîbû ji aliyê rojhilatê bajarê Kobanî ve di taxên Miktelê û Kaniya Ereban re derbasî nav bajarê Kobanî bibe û her wiha ji aliyê başûr ve jî di gundê Termik û Memîtê re derbasî taxên Botan û derdora Riya Helebê bibe û ji aliyê rojava ve jî DAIŞ'ê nikarîbû xwe bigihîne nav bajarê Kobanî, di wê demê de sivîl jî di nava bajarê Kobanî de nemabûn û şerê kolanan di navbera YPG û DAIŞ'ê de dest pê kiribû. Kobanî hera hera, DAIŞ itlع bera! Di destpêka cotmehê de demên ku terorîstên DAIŞ bi her sê aliyên başûr, rojhilat û rojavayê Kobanê de pêş ve dihatin, ber ve navenda Kobanê dihatin, bêguman di sereket pêşiya xwe de topbaran dikirin bi rokêtan, rokêtên demdirêj û bi gelek caran hewl didan ku bi teqînan kanibin ew benda parastinê. Têk bibin ji bo ku zû bi zû xwe bigihînin navenda Kobanê ji ber ku li cem wan baweriyek hebû ku bi vî rengî ku bigihîn navenda kantonê wê kanibin kontrola kantonê bi giştî bikine yanî. Piştî ku çekdarên DAIŞ'ê di roja çarî cotmehê de derbasî nav bajarê Kobanî bibûn bi sê rojan wan karîbû bi çekên xwe yên giran û erebeyên teqîner xwe bigihînin navenda bajarê Kobanî. Wekî taxa Necaran, Qada Aştî, Keraca Kobanî û Mizgefta Mezin ango piraniya bajarê Kobanî ketibû bin kontrola DAIŞ'ê. Roja herî dijwar di şerê bajarê Kobanî de roja şeşî Cotmehê bû. Di wê rojê de tevahiya karmendên Rêveberiya Xweser yên sivîl ji bajarê Kobanî derketibûn, Tenê çend kesayetiyên sivîl wekî nîşana neketina Kobanî mabûn. Piştî ku di roja şeşî Cotmehê de rewşa şer li nava bajarê Kobanî zor dijwar bibû û fişarên DAIŞ'ê li ser şervanên YPG'ê pir tund bibûn, ji sibeha roja heftî mehê de balafirên şer yên Hevpeymaniya Navdewletî yekemîn car dest bi êrîşên tund li dijî çekdarên DAIŞ'ê li nava bajarê Kobanî kiribûn û piraniya wan êrîşan li ser taxa Hecreşad bûn, ji ber ku li wê taxê DAIŞ li nava bajarê Kobanî li cihê herî li pêş bû. Berdewamiya bombebarana Hevpeymaniya Navdewletî encam li ser erdê dan, rewşa DAIŞ'ê tevlihev kir û moralên YPG'ê jî bilind kirin û ji wê rojê de êrîşên DAIŞ'ê wekî berê encam nedidan û ew nikarîbû wekî berê bi hêsanî pêş de biçe. Çeşî deha bi rastî hevpeymane bi şeklek êrîş bi şeklekî yew em kan bê her saet û nîv saet lê dixist. Êrîş mezin bû. Lê gihîştibû wê hingê DAIŞ gihîştibû nîvî Kobanî bîtir biribû. Yanî êrîşê xwe yên mezin ku badî nîvî Kobanî çû ne ew kirin. Yanî li vir de em dibên nêrînê min de hevpeymanê kanibû ku bajarê Kobanê nekeve vê warî, nekeve vê xerabûnê. Kanibû lê xista li derveyî Kobanê û medfeeyê wan û debabê wan tang yanî her tiştî wanî bêli bû aşkere bû. Lê nexistin heta ku gihîştin dir Kobanê ku Kobanê xera yanî sêrbî Kobanê çû weda teng bû yanî bajar kir heta şervanên YPG û YPJ di hundir ew de ketin tengayeke mezin heta ku lêxistin bi êrîşekî mezin. Ew jî di nêrînê min de girêdayî bi qerarê duwelê ê ku merkez ê ku qerarê distîne ne ne biçikî biçûk e heta ku tu dizê bikî. Wana xwest merhela gerek bû ji eceb ji eleqatê diplomasî bû heta ku gihîştine qenaetekê. No divê Kobanî bê parastine. Di wan rojên herî teng û dijwar de û di dema ku bajarê Kobanî dişewitî û dûman jê re dibû, Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî biryarek derxist ku pêşmergeyên Kurdistanê berê xwe bidin Kobanî û berevaniyê ji ber ve bikin. Û di roja 22 duyê Cotmehê de. Perlemana Herêma Kurdistanê biryara Barzanî pesend kir û piştî ku hêzeke Artêşa Azad bi fermandariya Eqîd Ebdulcebar Egîdî derbasî Kobanî bûbû, di roja 28 Cotmehê de jî pêşmergeyan di riya Bakurê Kurdistanê re berê xwe dabûn Kobanî û di hundirê sînorên sê welatan re ew di roja 31 mehê de bi fermandariya Lîwa Ebdulqehar Mecîd Doskî derbasî Kobanî bûbûn. Rastî Kobanê gelek nemabû. Li 120 zêdetir nemabû ketibû destê terorîstên DAIŞ. Belê feqet bi gehîştina pêşmergeyê bo nav Kobanê wez'ekî dî dirust bû. Hem li rûyê manewiyat û hem li rûyê ev e bo meş bi rastî serbilindiyeka geleka mezin bû ke em bikarîn lêre biçîn li wêrê dîfa'ê li şarê Kobanê û li xaka Kobanê çunke bo me ferq nebû Kurdistan e her cihekî lê bîtin we ewîş diyar bû bo nîşanê dilsoziya cenabê Serokê Herêma Kurdistanê bû bo her çar parçeyê Kurdistan. Ewa dike mesîcekî ji bo bo yekbûna miletê Kurd ew li layekî dike we bi rastî em gelek dilxweş kirdîn. Piştî ku pêşmerge gihiştin Kobanî û berdewamiya tundiya bombebarana balafirên hevpeymaniya navdewletî ji çeperên DAIŞ'ê re moralên şervanên YPG'ê jî zor bilind bûbûn û baş çeper û cihên xwe li nava taxên bajarê Kobanî girtibûn. Ji wê demê de şer derbasî qonaxeke nû bûbû. Ew jî şervanên Kurd ji qonaxa şerê berevaniyê derbasî qonaxa êrîşên li dijî DAIŞ'ê bûbûn û roj bi roj hêzên hevbeş ji YPG'ê, Pêşmerge, Artêşa Azad û Hevpeymaniya Navdewletî şer li dijî DAIŞ'ê tund dikirin û pêş de diçûn tax bi tax ji bajarê Kobanî piştî wêranbûnê ji bin destên DAIŞ'ê derdixistin. Piştî derdora sê mehan ku şer bi eynî şêweyî li nava bajarê Kobanî didomiya û DAIŞ berdewam dişkest, Ta ku di roja 26 Çileyê sala 2015 de bajarê Kobanî bi temamî ji bin kontrola DAIŞ'ê derketibû. Em ji xelkê herêma Kobanî re, ji xelkê Rojavayê Kurdistanê û tevahiya Kurdistanê radigihînin ku bajarê Kobanî hate rizgarkirin. Di vî şerî de di vê berxwedanê de roja herî bi coş û kêfxweşî ew roj bû. Li Girêkanê ala YPG'ê û ala Şems Şimal çiqas destpêkê hate danîn li Girêkanê. Bi wî rengî di wê roja de re fermî rizgarkirina Kobanê elan bû. Bi temamiya kontrolkirina bajarê Kobanî re ji aliyê hêzên hevbeş ve şer derbasî gundewarên Kobanî bûbû û êdî xelkê Kobanî jî dest bi vegera ser xaka xwe kiribû. Va herê, va herê welatî min ji hezar welatî Ewropa çêtir e. Ez bi qurbanê bim herê şîrin e, ji xurbetê çêtir e. Xurbetê ez çirmîş kirim, ez bi ecandim. Ez kev ser xwe ve rûkim ez. Ji ber lawazbûna DAIŞ'ê û ziyaniyên mezin yên ku ji çekdar, çek û cebilxaneye ku di bajarê Kobanî de derdabû, DAIŞ'ê nikarîbû li gundewarên Kobanî pir ber xwe bide û piştî ku DAIŞ gihişte derdora sînorên xwe yên berê li herêma Kobanî, Pêşmergeyên Kurdistanê jî erkê xwe li Kobanî bi dawî kirin û piştî şeş mehan di şerê Kobanî de li dijî rêxistina DAIŞ'ê di roja 28 Nîsana sala 2015 de pêşmerge vegeriyan Herêma Kurdistanê. Her wan teqrîben pêşniyar kir ku me pêwîstî pê nema êdî Kobanê nekete ber destê wan elhemdulillah siyan Kobanê rizgar bikin. Eger pêşmergey biwêtin bigerê te ve me çi pêwîstî pêşmergey nemaye. Her ser wê hindê ji bo ke pêşmerge piştî şeş heyva teqrîben. Li vê rê wegeriyawe bo Kurdistanê. Piştî 134 rojan ji destpêka êrîşa rêxistina DAIŞ'ê û 114 rojan ji şerê di hundirê bajarê Kobanî de, ew şerê ku bi hezaran ji çekdarên DAIŞ'ê tê de hatibûn kuştin û bi sedan şervanên Kurd tê de şehîd bûbûn, Kobanî ji şer derket û tevî ku ew bû sembol û xwedînavekî cîhanî, lê ew wekî bajar wêran bûbû û xelkê wê jî koçberî welatên derve û perîşan bûbûn.